Belê temaşevanên hêja cardin silav la bin. Di derbarê bajarê Idlibê de yê ku îro opozisyona Sûriyê kariye dest danîte serê û artêşa ser bi Beşar Esed ve tê de bireve, em hinekî zelalkirinekê li ser nexşe û giringiya wê ji aliyê cografya nîşanî we bidin. Bajarê Idlibê nêzîkî sinûrê Tirkiye lê di vir de stratejîka wê ji wê derdikeve ji ber dikeve navbera Şamê û Helebê û Laziqiyê de di vir de rêya wê ya sereke kontrolkirina yanî Şam ku paytexta Sûriyê ye û Heleb jî duwem mezintirîn bajarê Sûriyê ye, dê te kontrolkirin rêya navbera her du aliyan de. Laziqiyê jî bi heman awayî. Laziqiyê jî yek ji wan bajar e ku ciheke stratejîk e li ser sinûrê Sûriyê ji aliyê desthilata Sûriyê ve jî giring e ji ber hem ji aliyê avê ve jî dikeve ser Derya Spî. Derya Spî jî ciheke stratejîk e hem bazirganî û eskerî ye û herêmeke jî Ev Laziqî ye ku piştgîriya Esed dike, ji ber ku ev bajar bi temamî di bin kontrola artêşa Esed de ye. Lê Şam rîfa wê yanî derdorê wê beşekî wê mezinê wê yê derdor di destê opozisyonê de lê navend di destê Beşar Esed de û hinek taxên wê jî di destê opozisyonê de ne. Lê Heleb du beş in, beşekî wê di destê artêşa Azad de ye, Beşekî din jî di destê artêşa Esed de ye. Ji bo vê jî Idlib dikare kontrolkirina vî bajarî dikare pêşdeçûnê û hêzeke din bide te opozisyonê ber bi Laziqiyê ve ji ber ku Eqîl Mazlûm beriya çend deqe me re axivî got em haziriyê xwe dikin ku ber bi Laziqiyê biçin û Cebel Ekrad biçin û di heman demê de ez dixwazim bêjim Idlib 330 kîlometran dûrî Şamê ye, 60 kîlometran tenê dûrî Helebê ye û 132 kîlometran jî Dûrî Laziqê yanî kontrolkirina Idlibê ji aliyê opozisyonê ve givaşekî mezin dixe ser hêzên hikûmeta Esed dike di derdora Helebê jî herwiha di heman demê de li ser rêya Laziqiyê jî ji ber ku teng e ev rê û ser rêya Şamê jî dîsa teng dike ji ber ku di naverasta Sûriyê de derbas dibe li wê navçeyê jî Gelek navçeyên Qubletê li başûrê Idlibê hene di destê opozisyona Sûrî de ne di navbera Hemayê û Idlibê jî de. Herwiha opozisyon kontrolkirina Idlibê hewl dide ku wan herdu parêzgehên Idlibê û Hemayê kontrol bike yan jî bixe bin bandor û destê xwe de. Dîsa jî dubare dikim Idlib giringiya wê Kontrolkirina sêriyana navbera Heleb, Şam, Laziqiyê de ye. Heleb nîv di destê artêşê û nîv di destê Esed de û Şam jî derdora wê di destê opozisyonê de, navend di destê Esed de. Laziqiyê ji destê desthilata Esed de lê Idlibiyê ku niha kontrolkirina Ceyş el Feth û Ceyş yanî opozisyon ew hêza opozisyonê ber bi vê derê ve êrişê dike temaşevanên hêja li Rojavayê.